Yeka din ew jî serlawayê dibê calawa xwar helawa. A binê ji avaya aliyê din e. Yanî şêranî li cem me Kurda û bi taybetî li cem me beriya tîkan û li cem me em berîvanya. Şêranî gelkî hindik bû û şêraniya me jî du tişt bûn. Helaw bû ya xurme bû ya ya dims bû. Jê pê bi me wek wek çiyayîya me me mireba û ma mireba mişmişa wan ê eser ê berê dirêj ma me nas nedikirin fe helaw dihat bi bi rengê tiştê kêfê û xweşiyê fe calawa wê bixwe helawa wê ji ber dila wê şîr helal bin û wê li dija xwe û bavê xwe xwedî derkevin û wê bişuxulin wê wan razî bikin wê xweşiyê ji wan bînin fe helawê dixwe ma helaw yani Bi helaw belkî ana ana dikin qerf em dibên wela alê aşîta ji helawê hezkirina aşîta koçera belkî ji helawê hez dikir ma me ji wan bêtir dixwar me jê bêtir hez dikir wela yeqîn nedikirin bên bajar yarimek helaw kirin te dî yarim hebûn û teneke hebûn û evane helaw di rojiyê di ji xwe siûra me timî helaw bû fe helaw elameta xweşbûnê yanî xweş e tiştî xweş wek ana tu bê peqlawe wek tu bê gêmer wek tu bê ev tiştê wilo anege xweş derketin wê çaxê helaw bû fe diya lawa xwar helawa ew lawê şîr helalî gelca xwe û bavê xwe xwedî derdikevin fe bihesibîn teneka helawê ne yarima helawê teneka helawê li ber serê wê yî û şixulê wê meşiyayî û Xwedê Teala jî wê wan biwefiqîne ê gel dê û bavê xwe xwedî derkeve.